Di derbarê naveroka wan hevdîtinan, hevkarê me Şewket Herkî dê bi me re be. Şewket dem baş. Di destpêkê de behsa naveroka civîna di navbera Serokê Parlemana Tirkiyê û dem Partiyê ji me re bêje. Kerem bike. Belê. Cefer demek bû ku dem Partiyê ji hikûmetê daxwaz kir ku êdî reşnivîsekê wate tiştekê nivîskî di derbarê proje yasayê de amade bike. Heftiya borî bi taybetî berdevka dem Partiyê bi endamên medyayê re civîneke girîng encam dabû. Di vê civînê de jî Ayşegul Doganê û berpirsên dem Partiyê bang li hikûmetê kiribûn ku êdî pêşniyazên xwe bi nivîskî diyar bikin. Diyar e ku hikûmet jî alî AK Partiyê jî li benda vê hevdîtinê bû ji bo ku êdî ev jî reşnivîsa xwe amade bikin. Bêguman hevdîtineke ji wê girîngtir çûna şanda Îmraliyê bû ji bo Îmralî û hevdîtina bi Rêberê pkk Abdullah Ocalan re. Hem ew hevdîtin gelek girîng bû hem îro hevdîtinên Numan Kurtulmuş girîng bûn. Alî AK Partî heta niha çi daxuyanî nedane lê dem Partiyê piştî hevdîtinê bi nivîskî daxuyaniyek belav kir ku dem Partî dibêje me behsa çarçoveya vê yasayê kiriye û me ji AK Partiyê re ji hikûmetê re gotiye ku pêwîst e ew yasaye bi taybetî Rêberê pkk Abdullah Ocalan jî şertên wî jî li xwe bigire û her wiha çarçoweya vê yasayê jî berfireh be ku derfetê bide ji bo ku ew pêvajoya bi rê ve biçe. Dû re jî yasayên demokratîkbûna Tirkiyê bêne kirin. Weke derfetekê dibîne bêguman dem Partî jî Rêberê pkk Abdullah Ocalan jî heta AK Partî û aliyên dî jî dibêjin êdî mesele geştiye vê qonaxê tenê maye li ser yasayekê. Çi çi tê axaftin li Enqere? Cehfer behsa yasayekê tê kirin ku dê herî zêde 10 yan jî ji 12 xalan pêk were. Tenê yasayeke destpêkî ye. Ji bo çi ye? Ji bo vegera gerîlayên PKK'ê ye bêguman. Niha tiştê ku heta niha lihevkirin çênebû jî ev e, kanê çarçoveya vê dê Çend be, dê çi be, dê kî li xwe bigire? Hemû endamên pkk, gerîlayên pkk, berpirsên KCK dê vegerin yan tenê yên ku tevlî çi çalakiyan nebûne ev dê vegerin? Nakokî li ser vê hindê ye. Dem Partî dibêje pêwîst e eger me karek kirî, eger em bixwazîn encamekê ji wê yasayê verbigirin, pêwîst e ku yek ew mesele wekû Efûyekê nebe, wekû yasaya poşmaniyê jî nebe, tibî weke yasaya aştiyê bê amadekirin û hemû kesê li xwe bigire. Yanî bê ferq û cudayî ku kesek tewlî çalakiyên çekdarî bibe yan nebe, yan çend sal e di nav PKK'ê de, yan postê wî çi ye, di çi astekê de bûye, bê ferq û cawazî pêwîst e ku hemûyan li xwe bigire. Diyar e ku aliyê hikûmetê jî Li ser wê meselê heta niha biryara xwe nedaye Cehfer ji ber ku dawiya dawiyê Raya Giştî ya Tirkiyê jî bertekan nîşan dide. Dibêjin çawa dibe ku kesek zêdetirî 30 sal in di nav PKK'ê de be, beşdarî gelek çalakiyan bibe û bibe sedema kuştina gelek serbazan û niha were ku derbasî nav jiyana asayî heta ya siyasî bibe. Ji ber wê çendê hikûmet dixwaze formûlekê peyda bike. Îhtimal e ku ew mesele gav bi gav bi rê we biçin. Li gorî lihevkirinê di gava destpêkê de yên gerîlayên PKK'ê yên nexweş, yên ku beşdarî çalakiyan nebûne yan yên ku êdî temenê wan derbas bûye ew vegerin hêdî hêdî heta dor digehe berpirsên KCK'ê. Weke yasayekê ye ku qonax bi qonax dê bête bicîhkirin lê heta niha tiştê heye ev e Cehfer tiştekî niwîsî destê hikûmetê de nîne. Hikûmet li benda çi ye? Li benda du tiştan e. Yek, Piştî wan hevdîtinan wê çi derkeve? Pêşniyazên Ocalan çi ne? Dem Partî çi dibêje? Dû re jî biryar e ku dawiya wê mehê Encumena Lijneya Ewlekariya Tirkiyê wate MGK bicive û du biryara bide. Yek, êdî pkk weke rêxistineke terorî zêdetir, weke rêxistineke mufesîh wate xwe fesihkirî bê teqebûlkirin di aliyê yasayî û hiqûqî de. Ya duyê jî di serzemînî de çi bûye, pkk çend cî berdaye, çend baregehên xwe wala kirine, çend çekên xwe amade ye ku danê. Ew meseleya teknîkî ya serzemînî di wê lijneyê de bête gotûbêjkirin. Raporên îstixbaratê hene. Cehfer bêguman îstixbarat wê meseleyê dişopîne. Li gorî van raporan eger biryar bê dan, du biryarên girîng, yek ji wan Meseleya çarçoweya yasayî ye ku êdî hêdî hêdî gerîlayên PKK'ê vegerin ya duyê jî statûya PKK'ê ye ku êdî pkk weke rêxistineke çalak û terorî ne weke rêxistineke mufesîh wate xwe fesihkirî bê teqebûlkirin di aliyê hiqûqî de gelek girîng e ji ber ku statûya PKK'ê diguhere. Eger ew bê kirin îhtimala ku gelek kesên niha di girtîgehan de ji ber PKK'ê girtî jî cezayê wan jî sivik bibe heta serbest bêne berdan. Xaleke dî ya ku li ser lihevkirin çênebe. statûya statûya Ocalan e. Cefer ku Dem Partî ya rastî bê tewîz e di wê meselê de dibêje nabe ku Ocalan ji derveyî vê yasayê ji wê proseyê bête girtin kerem ke. Baş e. Ji xwe Serokê Parlemana Tirkiyê li gel Serokê CHP'ê civiya. Kiliçdaroglu. Piştî ku Kiliçdaroglu careke din vegeriyabû serokatiya CHP'ê, helwêsta CHP'ê di derbarê pêvajoyê de qet guhertinek tê de hebûye yan na? Cehfer baş bû te behsa CHP'ê kir ji ber ku îro li Enqere tiştekî gelek girîng çêbû. Ozgur Ozel biryar da ku êdî peyvendiya xwe di gel CHP'ê qut bike. Bi 83 parlamenteran Ozgur Ozel êdî bi fermî partiyeke nû ragihand. Wate êdî mixalefeta opozisyona sereke li Tirkiyê ne CHP ye, êdî dibêjinê partiya nû, Yenî Partî. Hindek kes dibêjin îhtimal her navê wê bi vî rengî bimîne, îhtimal e ku rojên pêşiya we navê xwe biguhere jî. Wate CHP dabeş bû. Helwesta CHP'ê zêde neguheriye lê ji xwe ji destpêkê heta niha bi şêveyekî CHP di navbera her du al yanî ne li dijî vê proseyê bû ne zêde beşdar bû. Endamên xwe neşandin Îmraliyê, di komîsyonê de jî zêde reng û dengê xwe diyar nekir. Lê piştî hatina Kemal Kiliçdaroglu ji meseleya navxweyî ya CHP'ê zêdetir îhtimal e ku tensîqa di navbera CHP û AK Partiyê de zêdetir bibe. Ji ber ku di serdema Ozgur Ozel de dijayetiya di navbera AK Partî û CHP'ê de ji ber operasyonên li ser şaredariyan gehiştibû lûtkeya xwe, gehiştibû asta herî zêde. Niha em dibînin ku Kemal Kiliçdaroglu hindekî dî Aliyê lihevkirinê ye digel AK Partiyê jî hindekî dî weke dibêjin Helîm û Selîm diçe meselê. Îhtimal e ku ev yek bibe derfetek ji xwe Kemal Kiliçdaroglu berê jî piştgiriya proseyê dikir. Ev yek destê desthilatê hindekî dî bihêztir dike bêguman ji ber ku helwesta Kemal Kiliçdaroglu li beramber desthilatê Hindekî dî nermtir e. Mesela Ozgur Ozel û ya hikûmetê êdî weke weke tolekê lê hatiye li hember hevdu. Ji ber vê çendê helwesta Ozgur Ozel gelek tundtir e li beramber AK Partiyê. Ew nermbûna Kemal Kiliçdaroglu îhtimal e ku avantajek be ji bo proseyê. Lê weke me got niha di nav CHP'ê de şer û aloziyekî dî heye. CHP dabeş bû, bûne du partî. Kemal Kiliçdaroglu 52 parlamenter bi xwe birin, 83 parlamenterên dî Ozgur Ozel birin. Lê diyar nîne kanê Çarenivîs dê çi be? Ew 83 yên bi Ozgur Ozel re heta kengî dê bi wî re bimînin? Yan Kemal Kiliçdaroglu dê çend bikare wan 52 kursiyên destê xwe de bigire? Rikeberiya di navbera wan de dê çi be? Bêguman hemû bandorê li ser proseyê dikin. Lê tiştê diyar ev e ku hêdî hêdî dem û çawek, ser û sîmayek ji bo vê yasayê diyar dikin. Cehfer yasa gelek krîtîk e û gelek girîng e. Eger ew yasaya bê pesendkirin, îhtimal e êdî Mehên pêşiya me hêdî hêdî em bibînin ku eger temamî jî nebe lê beşek gerîlayên pkk hêdî hêdî vegerin Tirkiyê. Ji ber vê çendê ew bingeheke yasayî durist dike Cehfer ji bo meseleya vegerana gerîlayên pkk.